Em xêratina we teva dikin. Navê min Henîfe Hesen, ciya Şehîd Leheng. Li ser vê dewleta Tirkî dibêje mentîqa amin. Yanî mentîqa amin çi ya? Dixwazin qirkirina Kurda bênin bikin qetlîam. Lê em dibakin dewletê dinyayê û alemê hemûkî ji ber xwedî ûjdan û xwedî demîr bin. Em ê bê ûjdan û demîr jî şûştin li derê ha danî. Însanetî. Însanetî çawa ye? Çiqa ev dewletê alemê heger dibînin zarokeka şeş salî û deh salî û 11 salî qetqetî dibin li ber dilê dayika xwe, gerek ew jî dayikê xwe bihesibênin. Em dibêjin dewleta Tirkî bela xwe ji me veke. Pîlanê va dewleta hemû jî ser serê me Kurdan e. Firmana Ermeniya rakirin demekê wa heta niha hê lêkolînê dikin. Newlo ema niha ne ew wext e welleh. Eyne wê kombûna ku kom dikin top û teyara û tanqa tavêjine wana firmana Kurda ye. Dibêjin em ê firmana Kurda rakin. Vêca em Kurd jî ne bi tenê ne ha. Kurd in, Ermenî ne, Siryanî ne, Kildanî ne, Aşûrî ne, Ereb in, Çirkez in. Em hemû milet di nav hevdû de ne. Dixwazin ku qirkirina me bênin û vayê dî jî bi me re. Çi însanê ku bi me re arîkar bê jî dixwazin wa jî qir bikin. Lê bi Xwedê ew zeman ne ew zeman e. Welleh û billeh û tilleh tiştê ku em ne xwendevan in û em ne siyasî ne jî tiştê me fêm kiriye heta pirsgirêka Kurd çareser nekin ev dewletê alemê hemî bere bikine guhar û bixine guhê xwe de bi ûjdan bin û bi demîr bin û însanetî li cem we hebe ku em jî bê bi rastî ev dewletê alemê jî însan in. Ema ber dewleta Erdogan dev bela xwe ji me vekê. Zemanê Osmanlî ser serê me nameşê. Ma çi qetlîam çêkirine va zaroka, va etfala, va dayika çi gunhê we hene? Çi gunhê we hene? Dibêjê mentîqa a min çêkim. Mentîqa a min te ji çi çêkir? Mal xerab tê ji çi çêkê? Mentîqa a min te li wê dirêjî te hemû xera kir heta niha hê laşê însanê me Di bin axê de ne. Ê însanan e, ew jî însan e. Ne wilo? Dibêje zê mentîqa min çêkim tê ji DAIŞ, ew DAIŞê got me berda wa, ew çetê got te birine nav xwe û ji ê got bê em cêşil hurr in, em dîfa'il wetenî ne, em niza çi ne, te birine nav xwe tê ji wa mentîqa a min çêkê. Wellahî çê nabê. Kesî nedîtiye di tarîxa de însanekî ji mala wî derxê, xwediyê cih û war û axa wî û kultura wî û zimanê wî û ji herm yekî xerîb bên bixim şûnayî de. Lê me ewê got tên pê re şer dikin nabêjin yaxî. Em mazal tu dibêjê mentîqa a min ya me li welatê me vegerîne. Ber li beledê xwe vegerin, ber li malê xwe vegerin. Bwara arîkariyê bika û ber werin li malê xwe rûnin, xaniyê xwe çêkin, bwara arîkarî bika. Ne tu mentîqa a min di nav min de çêkê tu qetlîama çêkê zar û zêçê me tu bikujê. Ev jêr nayê qebûlkirin û înşela yê kurê wî jî li ber çavê wî bê ferfitandin. Û înşela ew jî xêrê ji xwe nabînin. Çi kesê ku tedexulî vê xakê dikin û dibêjin erê û xebera te ye. Wa sofî wa şêxê li wê derê jî em wa jî kê şermezar dikin. Bi navê misilmanetiyê got bakin misilmanetî jî yanî li ber çavê me reş kirin. Meyzêne em bêjin em nebêjin dewletê alemê hemû bi dewleta Erdogan re ne. Dewletê rastemalî ne û dewlet in û ê hilfê NATO ne. Ma qey em nizanin ew qasî em nexeşîm in. Qenabilê fisforî avêtin serê kaniyê û Rasil'eynê. Zarok pê şewitîn waye zaroka rakin bibin Ferensa. De Ferensa tu xwedî ûjdan û tu xwedî demîrî û tu însanî vê zarokê bikeşfêne bes Erdogan yanî zirtekê li te nekê û tu jê nevegerhê. Jê nevegerin, jê nevegerin wî çaxî em ê bêjin mafê însana di nava de heye. Hûn însanî welatparêz in, hûn însanî mafê însana diparêzin. Qenabilê fisforî ji milet re tê îstemalkirin ji bo xwedê bi tiştê qedexe ne. Û serê 100% jî em nizanin bes wê şewata ku me dîtî, Me dîtiye, em zanin serê 100% qenabilê fisforî ne. Û em zanin ku avêtine wa zar û zêça û pê şewitandin wa me derxistin Başûr jî. Û li Başûr jî dê em ê bibin Ferensa, Ferensa û Tirkî tehdîda bernedin hevdû ji bo berjewendiyê xwe. Em jî fêm dikin lê çavê xwe hemû li heqiyê digirin. Hemû çavê xwe li heqiyê digirin. Em zanin ku kesek Kurda qebûl nakî. Ev dewlet hemû arê dibêjin, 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 dibê me wa ji xwe bi kar bên bes bi xwedê em ji kesî re. Me ne xwe firotiye kesî û ne kes karê me bikirê û ne kes karê me bifiroşê hevdû jî. Û saeta we teva xweş keça û serê 100% jî em zanin ku destê vê qa dewletê alemê jî hemû ser serê me hene. Bi xwedê çi Amerîka dibê, bi xwedê çi Rûsya dibê, bi xwedê çi Ferensa dibê, Brîtanya dibê, Ewropa bi xwe dibê erê zirtê xwe dikin bes nanefizênin û ji wanayê jî nikarin yanî nikarin qenciyê bikin. Ji wanayê ji bo berjewendiyê xwe nikarin. Ji bo kursiyê xwe nikarin dewlet in. Lê em jî em dibêjin mezal xwîn xwîna me ye û zarok kezeba me ne û ev ax jî axa me ye. Xwedê got birayê me werin bê ka qetek ji vî erdê we ji vî xaniyê we welleh em nadine we. Em ê çend kurê xwe bidin kuştin û em nadin. Wiha wa dibînin her şehîdekî me çêdibe bi hezara însan peyde dirabin. Bere vê baş zanibin. Ev zeman ne ew zemanê got teyara dirakê. Bes heger Erdogan bi rastî jî mêr e û dewlet alemê hemû jî heger zanin ku bi rastî Kurd ew qasî bê menewiyat in ber teyara tenê nerakê ji sed bavî xwe de bêminet in lê ji sed bavî xwe de bêminet in. Hema ber berê bidin me dayika tenê. Ber berê wa bidin me dayika tenê. Heger Erdogan bi xwe ve û bi eşîra xwe ve û bi wî qacêşê xwe ve karîbû bibe, hingî ber bêjin yaxî te karîbû ba. Ma ne wilo ye. Gereke wext jê re bihedidênin. Ev dewlet wextekî jê re bihedidênin. Te sê roja bi teyara te li vî miletî xist. Ewqa koçber bûn, ewqa talan bûn. Malê wa dizîn ya. Çûn malê wa heywanê wa dizîn. Ma ji Efrînê tobe nekirine ya. Ma ev insanetî ev e mentîqa a min. Mentîqa qetlîam e. Ne mentîqa a min e. Me ev mentîqa a min ji destê Erdogan navê. Û ê ku berjewendiyê wa jî pê re hebin me ji destê wa jî navê. Ya ê em xwîna xwe dirjênin û em di axa xwe de ne em di erda xwe de ne. Ber em serê me lê çiqas şehîd em di erda xwe de jî. Ber em şehîd kevin û malê me bibin tirbê me lê em dev Erdogan ve naberin. Hemd û şêxo em naberdin. Fesla Emer, ya Şehîd Reşîd. Destpêkê de keça ev hicûma Tirka berdayê Serê Kehnî Til Abyad ser vî welatê perîşan û bê bê guneh êrîş kire me ne ji boyî partî ji boyî ku erda Kurda tev rizgar bike û ji DAIŞ û yê hevalbendê wa berdê nav me tev talanî mihacirî Zarokê me kuştin, dermanê kîmawî. Bi her tiştî top û teyarê xwe avête vî gelî, vî şe'bî. Heke ti însanetî bû û heke ti ti li me digerihayî, ti li cêş digerihayî, tî li cêş xî, tî li esker xî. Çima ti hicûmê diberdê erda Kurda û ji hidûdê Kurda derbas dikê tu ji Tirkiye xwe hatî me çî te li cem haya ya zalimo tu çi dibêj vî welatî vî şe'bî te hemû kuşt te hemû mihacir kir te talan kir te malê wa direvênin zarokê wa direvênin xort û keçê me bi saxîtî wa sirê wa jê dikin û tişt çî te li cem haya ka insanetî ka heqê insana. Em didê vî tiştî ne. Em dayikê şehîd e, em qebûl nakin ku halol dikin. Em vî şebî çima tê şebê me bikujê, tu sivîlê me dikujê û tu me talan dikê, tu me mihacir dikê. Hemû şeb zêdeyî 100,000 însan te bi çola xist. Te mihacir kir ji malê we, te bi hiştin çola ber berf û baranê, seqemê û germê. Ev zarokê bêguneh te çola xistin ya zalim ka heqê însaniyetê li cem dewletê Ewropî em dibakine vê qa dinyayê ka heqa însana tu dixwazê ya Trumpo û xeyrî Trumpo dewletê Ewropî û nabêjin dengê xwe nakin û nabêjin çi dawa te li Sûrî haya Rojava tu vî miletî mihacir dikê te bi çola xist. Te qetil'am ji war çêkir, jin û mêr, zarok, mal, talanbûn, mihacirî, te bi çolê xistin û tu ji me naqerê, tu dawa çi li me dikê? Em îro dibakine her însanekî xwedî ojdan, xwedî demîr, em dibakine wan, em dibêjin bes e îde talanbûn, bes e kuştin, bes e mihacirî, bes e ku jin û mêr were revandin, serê însana jê dikin ancix mihof yê heywana jê dike. Serê vî miletî hemû jê dikin, keçikê me digirin va jinê halo nestê li wa ji xeyrî kuştinê jî pê laşê wa dikin. Gereka ev qa dinya ser vî Tiştî bisekinê heqûqel însan dewletê Ewropa yê misilmana yê kafira bakin bê çi dawa te li Sûriya Rojava tu vê vî miletî talan dikê ji welatê wa dûr dixê tu wa ji ked û kuspê wa zarokê wa te tev talan kirên te tev kuştên bes e îda bes e îda bes e îda em vê vî tiştî qebûl nakin. Em vî didê vî tiştî ne, em malbatê şehîd e, em vî pişta zarokê xwe ne, em ê li pişta gelê xwe bin û heta ku niqtek xwîn laşê me daye û ji karê we re spas. Û saeta we tev de xweş û serkeftin ya Kurda înşellah.